وەکو دەڤەر و پارێزگەهên باشوورê welatî Serokvezîrên Iraqê Mustafa Kazimî ew pêngave beref Herêma Kurdistanê havêt ya hate çavarêkirin. Li spêdehiya roja pênşembî rêkeftîdehî îlonê bi firokeka serbazî bû êkem car piştî postê serokatiya wezîran wergirtî, Kazimî gihişte Hewlêr û şilayê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ve hate pêşwazîkirin. Li civata wezîrên Herêmê jî Kazimî û Barzanî kom bûn û danûstandin derbareyê zincîreka pirsên helawîstî di navbera Bexda û Hewlêr de kirin. Girngtirîn xalên seredana Serokwezîrên Iraqê bû Herêma Kurdistanê. Sepandina desthelata dewletê li derwazeyên sinûriyên Herêmê. Êkilakirina pirsa radestkirina dahatên Efteyê bû Bexda. Çareserkirina pirsa şayîsteyên darayên Herêmê. Cihgîrkirina pişka Herêmê di budca sala 2021 de. Ji nêzik agehdarbûn li ser rewşa deverên jilayê leşkerê Tirkiye ve hatîne dagîrkirin û dihêne bordomankirin. Ev seredana pêngaveke berevzemîne saziyê bû helbijardinên civata nûneran jî. Kazimî ew kese yê peyamên xwe bi raşkawane digihînîte layenên beramber, heta nûke şiyaye piraniya derwazeyên sinûrî ku li goreyî destûrî pêgehên girêdayî serweriya Iraqê ne li navarast û başûrê Iraqê bêxîte jêr desthelata dewletê û ev rû ew pêngave li Herêmê jî havêt.